Kelly biraz ve kelime kod bezimci kere zora kesiş ve neçe. Emki biraya hevdun he. Bu da hatırı Khudim Resul-i Ekrem. Ondan ki menana teyyiba biraya hoşi. Rijalun sebebu ve sebebi. Agire koli keremana candar sinani makrasa bismillah aşira balika gira gira cehriya. Di çanda Kurdan de dengbêj koka xwe ji dîrokeke pir kevin digirin û bi deng û awazên xwe çîrok, destan û bûyerên civakî radigînin. Dengbêj bi dengbêjiya xwe kevne şopiya çanda Kurdan, bûyerên evînî, lehengî, dîrokî û her wekî din bi stranên bê enstrûman ji civakê re bi deng xistine ku gelek bûyerên dîrokî bi saya hunermendên dengbêjan ve heyaset sala bîstan hatiye. Dengbêj û dengbêjî tenê stranbêjî nîne. Di heman demê de ew şêwazeke jiyanê, felsefeyek û pergaleke parastina ziman e. Dengbêjê navdar ên wekî Evdalê Zeynikê, Şakiro, Reso, Qarapetê Xaço û Meryem Xan di vê çandê de şopên pir kûr hiştine. Aman aman ya derbene karvanê malava bese ve buriyem. Ahle tebeye Şakiro wekî kewê rebat tênas kirin û di navê Kurdan de xwedî rûmeteke mezin e. Ev huner îro jî li herêma Serhedê û li gelekê deverên Kurdan wekî mîrateyeke neteweyî tê parastin.